Daxuyaniya Meclisa Jin a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Meclisa Jin a Partiya Yekîtiya Demokratîk bi tundî êrîşên sîstematîk ên li ser taxa Şêxmeqsûd li Helebê û binpêkirinên giran ên li dijî sivîlan bi taybetî jin, zarok û malbatên ewle ji aliyên komên girêdayî hikûmeta demkî ve şermezar dike. Ev êrîşên binpêkirineke eşkereya nirx û prensîpên mirovî ne û bi awayekî eşkere li dijî xwestekên hemû Sûriyan ji bo aşîtî, aramî û ewleyiyê ne. Em tekez dikin ku tiştên ku diqewimin berdewamiya siyasetên tundî û dûrxistinê ye ku gefên li aşîtiya sivîlan dixe. Her hewldaneke rastîn a ji bo çareseriyeke aştiyane li Sûriyeyê têk dibe û astengiya pêkanînên peymana dihê Adarê ye. Bi vî awayî bi vî awayî bi îstiqrariyê didomîne û êşa sivîlan kûrtir dike. Meclisa Jin a Partiya Yekîtiya Demokratîk her wiha şehîdkirina sivîla Fedwa Mihemed El Kurdî di encama êrîşa komên çekdar ên girêdayî hikûmeta veguhêz de şermezar dike û aliyên berpirsyar ji hêla qanûnî û exlaqî ve bi tevahî berpirsyarê vê cerîmetê dibîne û daxwaz dike ku li gorî qanûn û pîvanên navnetewî yên têkildar hesab bidin. Meclisa Jin a Partiya Demokratîk bi pabendbûna xwe ya ji bo parastina mafê jin û parastina sivîlan piştrast dike û bang dike ku agirbesteke tevalî û berfireh, rakirina dorpêç û misogerkirina gihiştina bê asteng ji bo alîkariya mirovî, girtina tedbîrên berbiçav ji bo parastina sivîlan bi taybetî jin û zarok. Her wiha em bang li rêxistinên mirovî, mafên mirovan û jinan him him yên herêmî û him jî yên navnetewî dikin ku ji bo rawestandina binpêkirinan, parastina sivîl û piştgirtina li rijandina xwînê tedbîr lezgîn bigirin û tekez bikin bêdengiya civaka navnetewî li himber van cerîmetan wê wê dike qismê berpirsyar û nirxên mirovahiyê dixe cerbandineke rastîn. Meclisa Jin a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD 24 ê meha 12 2025.